Şirovekarê Kurdistan 24 Evdilhemîd Zêbarî mêvanê min e. Belê kekê Evdilhemîd yanî niha hin kartên fişarê ê ku Îran dixwaze bi kar bîne hene. Yek ji wan jî karta Tengava Hurmuzê ye. Yanî bêguman ev yek kargeriyekî gelekî mezin li ser rewşa aborî, bazirganî ya cîhanê dike ya rewşa wizeyî, neftê. Yanî dixwazim bizanibim Îran karteke wisa bi kar bêne. Gelo bertekên tundtir bi taybetî jî ji alî welatên Ewropa ve, ji alî Çînê ve jî li hemberê xwe nagire. Tu çawa dinirxînî? Tu zanî yanî girtina tengava Hurmuz ziyaneke mezin dê bi aboriya cîhanî dike. Çunki ji wê rê tu eke em bên temaşe bikin yanî 40 sedê yanî nefta cîhanê tu wê re raçîtin bû welatên dî. 30 sedê li gaza sirûştî tu wê re raçîtin. Ji bilî ku bazirganiya ewa tête kirin. Belê digel vê digel vê hindê jî yanî ji eve jî yanî pêşçavê me bîtin ke Îran neşêt yanî berjewendiyê xwe digel hemû welatan têk det. Çunki ew welatên kendaf ke ziyan vê dikevîtin hindeka peywendiyên gelekên baş jî digel Îranê heyî heta niho jî hindek palpiştiya Îranê dikin ku di vî şerî de yanî ku ku gel hindênî ne ku ev hêrişa hatiye ser Îranê ji layê Îsraîlê ve berdewam bît û pêkola dikin ku ev hêrişe bêne rawestandin. Peywendiyê wê bo nimûne digel welatê Qeterê gelek gelek xweş in. Ziyaneke mezin dê welatê Qeterê kevîtin. Her wiha Kuwêt, Erebiya Siûdî yanî helwêstê wê heta niho gelekê baş e û îcabî ye digel taybet digel Îranê. Yanî her çende berî niho Çîn yanî welatekî ku herî girîng bo Îranê ku herî zêde petrolê ji Îranê bi xwe hawirde dike. Belê. Yanî Îran heta niho jî yanî ev rû perlemanê Îranê biryar da ku dayexin bes heta niho Encûmenê Asayîşa Netewiya Îranê biryar nedaye heta niho ke yanî wekî tête xwîndina ew xwîndina tête kirin heta niho ew ê merhelê ya qonaxa dîrasetkirinê de Aya bigirin yan negirin, a du çendê dihête girin çunke hetan eve wekû wekû dibêjin zarbeke bo bazirganiya cîhanî yanî bo aboriya cîhanî û eve ji bîra me neçitin ku gerwiya Hormuz yanî giringeka nêvdewletî heye û tête parastin ji layê hindek welatên nêvdewletî bi taybet yanî Emrîka ye, Brîtanya ye, Fransa ye berjewendiyên hemiya yên aborî dihêne Zerarmend bin heta Rûsya jî li wanê heta radekê dê zerarmend bît. Sîn her wisa ku ev her du ke palpiştên Îranê ne yanî an jî ev rû ku me dît wan îdana vê ew hêrişa Amerîka kir bû ser bingehên newewiyên Îranê. Ber hindê yanî şikil nadet ku Îran hemî Wekû dibêjin kaxezê xwe bi sojî nîtin gel van hemû welata û hestîtin vê geriyê bigirîtin. Heke bête girtinî jî. Di medya de Kekê Abdulhamîd mesela di hin medyayê de piştî ku parleman biryar da di medya de belav bû hin medyayên welatên cîranê Herêma Kurdistanê jî ava parleman biryar da û Îran dê bigire. Lê di rastiyê de ne wisa ye wekî ku te kerem kirî. Tu zanî yanî herdem li Îranê biryarek tiştekî dîke yê may ku heta niho jî hiç deng lê nehatîne ew jî rêberê biryara dawî destê wî belê yanî Elî Xameneî ke heta niho jî hiç biryar wî nedayne. Ez bêjim biryara kotayî di destê wî de bît û ew dê detin Ka biryarê ka wilama Îranê yan bersiva Îranê dê çi ast da bîtin û dê çawa bîtin yanî Îran dê çi ketin. Her ev rû ev rû ew raportên ke behs dikin yanî heta ke Îranê karteka dîke jî hey bi kar neîne yanî behs dikin be pê ev dîf ew zanyariya ke Îran lewane wê jî dê bi kar întin ew jî ew layanên ewên ku Îranê heta nû yanî dirust kirîne ji welatên dewrûber bi taybet li Iraqê mesela hindek ew Grûpên çekdarî ev ê ku ser bi Îranê ne û heta nûke jî ew ê dibêjin em ê çaverê Îranê ne ke biryar bête dan ew li berjewendiyê Amerîka bidin. Çunkî wan jî berî niho jî. Wan beyannameyê derkirîn dibêjin heger hat û ku Îran Emrîka li Îranê bidet yan Emrîka bête vî şerî de em dê li berjewendiyên wan deyn li deverê û vê navça rojhelat. Heta niho jî ev e jî hey ke Îran vane jî bi kar bînit bes heta niho biryareke dûmayê bo vanî jî nedaye çunkî ez di wê baweriyê de me heke Îran biryarekê bidetin yanî yan jî îazekê bidete wan ku ew dest bi kar bin û û li berjewendiyên Amerîka biden ew dê dê vî kareyê ken çunkî wanê xwe wan jî xwe amade kirî. Bes heta niho jî yanî hêşta biryar ya durustî hêşta li Tehranê ev biryare yanî pê çî yanî şiklî det hêşta wekû dibêjin nekeliye. Yanî hêşta beref kelandinê çî dika dê çawa lê bikin. Her min dixwest ez vê bipirsim yanî parlamentoya Îranê li ser wê jî biryar daye ku bersiva êrîşa Amerîka were da. Yanî biryara ku hatî girtin wisa ye, lê wekî te diyar kirî biryara dawî ji xwe di destê aliyên din de ye li Îranê. Kek Abdulhemîd her wiha yanî her Amerîka û Îsraîl jî bi xwe tîne ziman. Îro Encumena Asayîşa Navdewletî civîna wê jî bû. Yanî egera destpêkirina danûstandinan, mêza danûstandinan, diyalogê, dîplomasiyê li gora baweriya te nêzîk e? Tu zanî dimîn te ve ev e jî her ser ka Îranê çi destî de maye. Îranê heke ziyaneka mezin bi bingehên wê otomî kev bin, bi zanîtin ke neşêt çunke heta nû ke yanî ev rojî Amerîka û Îsraîlê dibêjin Îran wextê ku du heyv wê danûstandin gel Amerîka kirîn bes wê diviya wextî yanî wextî kesib ketin yan jî her wextî betin çunkî Îran xwe hemî dizanin Îran bû danistandina bêhna wê geleka fire ye û ya bên dirêj e û bes vê carê Amerîka diyar bû ev wê ya bên kurd bû digel Îranê. Çunkî du car Amerîka yanî wekû wekû dibêjin hîlek li Îranê kir. Yekem car ke gotî em li Îranê nadeyn û me em ê ku danûstandin xilas bûn gotî em dê gereka dîke keyn roja yekşembiyê û gotî çil ji nîne ku lê behs nîne ku lêdana Îranê em Tenê bes giftûgû ne ev e, ne ku biryar niye. Ew bû roja cum'e li Îsraîlê Îranê de. Duhî jî wextê Amerîka digotî em me du heftiye pê divên heta em lêkolînên xwe bikin ka dê çawa lê deyn. Bes piştîngî piştî bi çend katjimêra li Îranê de. Ew demîn teve ser Îranê. Çunkî zor zor hewlê têne dan. Yani heş ji lay Rusya, layê Sînê û layê Pakistanê ku Îran û taybet ev Rusya û Sînê û Pakistanê îdane jî kir ke ew hêrişa hatiye ser bingehên otomiyên Îranê. Diyar e hewlekî hey ku Îran vezivrî tev danûstandina. Amerîka huşdarî daye welatiyên xwe. Yanî bi awayekî giştî wezaretên derve li derve yanî taybetî li Ewropa û li Amerîka jî gava huşdariyê didine welatiyên xwe girêdayî hin agahdariyên hevalgiriyê van huşdariya didin. Gelo Amerîka dibîne ku metirsî li ser welatiyên xwe hene ku Îran dikare yan jî wekî ku te destnîşan kirî Îran û ew aliyên ku girêdayî Îranê ne Rojhilata Navîn êrîşî welatiyên Amerîka. Zanî Îranê berî niho zor aliyên hebûn ser bi wê bûn yanî hel li Lubnanê, li Sûriye, li Iraqê heta niho jî mayne li Yemenê û li zor cihê dîke jî ku bi şêweyekî nihênî bû karê dikin. Ji layekî dîke ji ve ev ji bîra me neçîtin ku Emrîka zor giringiyê bi navxweyê Emrîka jî didetin. Her hawlatiyekî Emrîkî li Rojhilata Navîn yanî subahî tûşî kêşekê bît yan tûşî hewleka tîrorê bît yan yan tûşî ştek bibîtin zor karîgerî dê li ser navxweya Emrîka dê hebîtin. Lewane piştî bêjne serokê xwe Serok Trumpî ke boçî te tu çûy te ev bingehe ew kirin te burduman kirin û te xelkê me yê sivîl tûşî kirine hedef bo Îranê. Emrîka dê vê hindê her ketin wekû karekî ihtiyat yanî ihtiyatatê xwe dê wergirîtin ke hawlatiyê xwe hawlatiyê wî tûş nebin. Çunkî heta niho yanî bersiva Îranê ne ya diyar e yanî ya ronî ye ka dê çawa çawa bîtin. Yanî ev bû cara sêyem e yanî lêkdan navbera Îsraîl û navbeyna Emrîka û Îranê de çêdibî. Cara yekê wextê ku Qasim Suleymanî û Ebî Mehdî li Muhendis hatîne tîror kirin ji hem ji li serdemê serokatiya Trumpî bû ku hingî hindek bingehên Emrîkî li Iraqê hatine bûrdiman kirin. Lê rewş wê demê hinekî cuda bû. Cara duê bû ku tîrokirina Îsmaîl Heniye serokê Bizûtnewa Hemas ku li nav Tehranê hate bûrdiman hate tîrorkirin. Emrîka Îran hesta ew wextî Tel Ebîb û hindek şwênî dîke bûrdiman kirin. Ew dizanin ke Îranê dê wilamek hebîtin yanî dê bersivek hebîtin. Bes bersiva wê heta nûkayê ya diyar niye. Yanî her girêdayê wê kekê Ebdulhemîd. Belê. Girêdayê wê dixwazim bipirsim. Belê. Heta yanî peyamnêrê me bibore behsî wê hêrişa elektronî jî kir. Felen Emrîka ji wê hindê ji tirsîtin. Çunkî Îranê ya dibêjtin lewane ye ez hindek hêrişa bikem ku peywendî hebîtin nav xwe ya Emrîka. Ev ev hêrişe ji hesab yanî dîf ew xwîndinê bûtêne kirin îlla hêrişeke elektronî bîtin. Çunkî mûşekên Îranê nagene Emrîka. Ke hemî xelkî wê wê baweriyê daniye ku Îranê pişêt meselen grûpek hebîtin hindek kara bo Îranê nav Emrîka de biketin. Îlla hizra hema çîtin bo ku hêrişeke elektronî bîtin. Ji ber hindê Îran Emrîkayê hemû ihtiyatatê xwe werdigirîtin ke şeş welatên kendav ku yan jî welatên dewrûberê wan heta Iraqê yan jî heta Îsraîlê heta ev Libnanê û Tirkiye ke zor hûjda heta Ewropa jî yanî lewaneye Îran ji layê wan wan layana ew ê ku ser wêne hindek kara biketin. Ji ber hindê ew dê ihtiyata te wergir çunkî Bes dîtinek hebûye kekê Ebdurehmîn mesela dîtinek heye Îran gava ku ew yek dikirin Îran destê wê Gelek dirêj bû, ji Lubnanê bigire, Sûriye, Iraq, ev grûbên milîşyatan heta Yemenê jî. Yanî ew ew konjuktureke gelek cuda bû, di rewşekî cuda de bû. Niha Îran ne di wê rewşê de ye, heta tê gotin ku Îran yanî rewşa wê hatiye gelek lawaz kirin. Tu zanî rewşa wê lewane lawaz bîtin li Sûriyê nemaye, Libnanê lawaz bûye çunkî Hizbullah ke layanekê serekî bû. Hemas zor zayîf bû. Bes li Iraqê may. Yani grûpên çekdariyê li Iraqê wekî xwe ne heta niho jî û heta niho jî gefa ji ji Amerîka dikin û zor yanî zor bi tundî jî gefa dikin û dibêjin em dihêne ser hêlê û dê li berjewendiyên Amerîka de Bes dibêjin me bes me emreke divêt yan jî biryareke divêt ku li Tehranê bû me bêtin. Û zor car meselen karên nihênî lewane bêne kirin. Heta berî niho jî meselen bo nimûne berî ku çend sala ku berî ku ev bîte ev yanî muwaceha rastewxwe navbeyna Îranê û Îsraîlê de Kar tat nekirin. Meselen heta li Amerîka Latînî li berjewendiyên Îsraîlê de yan ji hindek welatên Ewropî me dît ku Îranê ji layê rêka hindek layane ve li berjewendiyên ciyad da yê Îsraîlê da. Yani heta bi duhî jî serokê Îsraîlê Netanyahu gotî gotî Îran geşt li Amerîka Latînî jî bela xwe li me venetkir. Yani berjewendiyên Îsraîlê yan jî yên ciya kirine amanc. Yanî eve hemî eger in ke Îran bi kar bînîtin bes heta niho jî hêşta hîç biryar Te gelek mijarekî gelek balkêş girte destan Kekê Ebdulhemîd. Ev grûbên milîşyatan tu dibêjî di nav wadeyê herî zindî evê ku li Iraqê mane. Gelo ev yek serweriya Iraqê jî naxê metirsiyê de? Ez ji te re bêjim rewşa Iraqê bi xwe jî naxê metirsiyê de girêdayî mesela ku Fermana xwe biryara xwe ji welatekî din digirin û welatê xwe bixin metirsiyê de. Ma wan çend cara yanî serweriya Iraqê yan jî berjewendiyên Iraqê yên êxistine metirsiyê de ma berîn hû jî me dît ke çend car Amerîka bingehên wan dan. Yanî bes. Wekû dibêjin lêdaneka sinordar bû nek lêdaneka berfireh bû. Çunkî Emerîka bi xwe ya Iraqê de yanî bo Emerîka zor zor giring e ku emn û asayîşa Iraqê ya parastî bîtin. Neke heke ne ji ber hindê bîtin Emerîka dê dê li wa det û dê barodoxî jî dê xirab bîtin. Wekû mesela wekû ku Libnanê çawa bû û ke wekû li Sûriyeyê çawa bû wekû niho li Yemenê ku yê ku yê çawa ne ku Hûsî palpiştê xwe li Îranê werdigirin û rojane kêşe dirust dikin yanî arîşe dirust dikin bû hem bû rêka bazirganî geriya Babil Mendeb hem jî bû İsraîlê ku li İsraîlê da wêrê mûşek tinartin bû İsraîlê û çend cara Emrîka û İsraîlê jî li Hûsiya da li Yemenê. Bes heta niho Emrîka jî ya divêtin berjewendiyê dixwe li Iraqê biparêzîtin ku nêzîkî van grûpa nebîtin û çend cara jî yanî heta wextê yanî raportên nihênî behsî wê hindê hatîne kirin ku İsraîlê çend bingehî jî destnîşan kirin ku nav xwe ya Iraqê de lê bidetin bes Emrîka nehêlaye. Bes heke bêtin û ku sibehî li berjewendiyên Emrîka bidin 100% yanî Emrîka jî dê wela me bît û hem lewane jî ew wextî İsraîlî jî bête harikariya wê û li van grûpa bidetin ku duî me jî dît du hatine tîrorkirin ji dervey hudûdê Iraqê ke yekî wan Iraqî bû ke derbas bûn bû sinorê Îranê û li wêrê hate hatine tîrorkirin. Ev e jî her amaje ye bo hindê ku ew ev grûpa herdem amanc in hem bo Emrîka û hem bo İsraîlê heke bêtin yanî karekî bikin dijî İsraîl yan dijî Emrîka. Belê. Spasiya te dikim. Hevkarê min Ebdulhemîd Sêbarî ji Şovekarê Kurdistan 24 mêvanê me bû. Spas bo êwe jî.